Em Kurdi nanüvisin. Yani ev az boçet dibêjim seret hem bu xwe hem bu Hemîd abi hem Kurdî nanûvisin. Lê boçe em Kurdî nanûvisin? Dibît em servêjin nekî birawastin. Rastî ez her dem dibêjim zimanê Kurdî behrekî gelek mezin e. Ev kesekî zimanê Kurdî baş nezanît neşît nava wê behrê da melewan nebît nava wê behrê da neşît biçête tê xendiqê te. Ber wê çendê min bi xwe cesaret nekir ez zamanı Kurdî nivîsim. Lê tiştek dije pirskirikek dije ye. Ev pirskirik jî ya ve xandewana me. Çawa em Kurdî nanivîsin hûn jî pirtûkên Kurdî naxwînin. Got em ez kurtasî behsa pirtûkên xwe jî bikim. Pirtûka min ya yekemîn wekî Hemîd Avê jî hêna ziman pêşgotina wê jî Hemîd Avê nivîse ser Çalakiya heşte çare ya Şemzinan bu. Ev mixabin ev pirtûka min navbera piştî 2 salan sala 2003 salan sala 2008 hat qedexe kirin. Meha ev pirtûk desme nîne. Mafsadişim. Pirtûka maya duyamin jî kayıp öykülere. Ev pirtûk jî heman salê me çap kir. Pirtûka me ya sêyî jî hinek min behs kirdîne hewce carek dibaz bikim kurtê jiyana Hemîd Geylaniye. Lê min rastî çar pirtûk hene. Pirtûka min ya çarê dijital e. Yani belki ev pirtûk dijital e me çap nekiribo he min behsa wê nekir. Ev pirtûka min jî ser Cilemergiye, ser axa Cilemergiye. Vekî hûn belkî gelek kes hûn dizanin Cilemergî heta sala 1915 Bilî Kurdan gelek netin an baweriyên dijîn wekî cûhiya wekî em dibêjin falaya falan dijîn lê mixabin gel Ermenî û falay cûhiya mixabin ew Asûriyên Cilemergê jî koç kirin veya koçor îro îdî min ons kar behsa bike. Pirtûka min ya çare min jî servan e. Belkî behsa bihîst bîte ya jî hûn jî dizanin Asûriyên Cilemergê yan dibêjin. Ew pirsê tutkî jî 10 qat 5 qat têdane. Necmettin Büyükkaş têda, Vedat Aydın jî têda, her kesê têda. Duyê têda, hemî kesê têda milyon insan têda. Hem de işênû evet kusevê lek bû ya xêr hat. و وشانگرین هرمی و نتوی ده نویس، گوتا و چیوانو کنوی هاتنه وشاندن. بریز امین ساره هیچی جبو وشان استاوی چاپکریا ترکی دکه Türkmen'in aidiyet yani reşa ve beleşa ve cehye hatı heme birane naha zanstiye da bejin insan çiye Kürde, Türkiye, Arabe ki der hatiye bejin jiyana insanı rojbuna insanı ki deri kiş ardengariye kiş av havada çebuye na kiş zamana çeviyor ve insan hoşçu da hasbiyle insan eve. Beli yani haşatamıcı bejin malbata Saadat-ı Nehdiye Seyyid Şeyh Abdülkadir Geylani kaliki miye Şazdeminiye kitaba Şeyh Abdülkadir Şeyh Ubeydullah Nehri Şeyh 1808 dest bekire gelen iskarcı nüisin تکوشین از گل کرد یا هری برفره بو یکیتیا کرد که قمسه یا یکیتیا همه کرد شکره شیخ عبیدالله نهریه محابات سورا محابات ایجی که اوی بخور رفرانس بگیرن برای چنده yani Şeyh Ubeydullah Nehri Şeyh Said Palu'ya az mutabecim herkese bilinçli ve yelciye ki hatı bilinçli meclisine ser herkese ki
برای چنده ولی همه برایتی که نه بومه همه آزادی نه همیانه یعنی روزت خوش روزت نخوش مدار باز کردنه لیبل ام حسانی نهاتینه و قاده دا گله من گله زوردستی و ظلم دیتنه زندان گرتن بنچاو کردن سرگون کردن قدغاتی ها سیاستی یکی از اون قدغات سیاستی ما همه روز دیتنه برای هنده گفته بیش خواه کرده هیچی که بو بشدار و